Belê temaşevanên birêz li ser vê mijarê jî ez ê berê xwe bidim çalakvan Rûdî El Osman ku ji Almanya di rêya di rêya Skype re bi min re ye. Birêz Rûdî dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Bi terorkirina çalakvan û siyasetmedar û alîgirên ENKS'ê PYD'ê çi ecindeyek cîbicî kir gelo? Û ji bo te û ji bo hemû temaşevanên hêja. Dem baş. Ez dikarî carekê dî pirsa xwe dewam bikim? Belê. PYD wek em zanin ji ji dema ku deselatdarî wergirtiye bi dehan komkujî, bi dehan serkirde û çalakvanên ENKS'ê helwiha alîgirên ENKS'ê teror kirine. Bi vê siyaseta ku PYD meşandiye çi ecinde hatin cîbicîkirin? Bi vê siyaseta ku PYD ji 2011 a ve dike armanca wê ew e ku ew Kurdan ji Rojavayê Kurdistanê vala bike. Armanca wê ew e ku Kurdan ji Rojavayê Kurdistanê vala bike û ev ev armanca wê yanî. Û wek we we dît jî Efrîn jî wilo kirin û hemû dever wilo kirin. Belê. Ecindayê ne ew e rejîma Sûrî jê dixwaze ku ku vê vî karî bike. Yanî em karin bêjin ecindeyên rejîma Sûriyê cîbicî dike heta niha siyaseta ku li Rojavayê Kurdistanê dimeşîne? Belê, di sala 2011 an de piştî ku piştî ku rejîma Sûrî astengî lê çêbûn, gelek xwepêşandan derketin, gelek bajar ji destê wê çûn, bajar û gund û bajarên Kurdistana Sûrî teslîmî PKK'ê kir, doza alîkariyê ji PKK'ê xwest û ev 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 karê ku niha vê gavê PYD dike, Ew projeyên rejîma Sûriyê gav bi gav dest pê dike û dixwaze Kurdistana Sûriyê ji Kurdan vala bike da ku kîja kêliyê, kîja gavê rejîma Sûriyê bixwaze vegerê bi hêzên erebî, bi mexmûriyan bi êdî carek din karê xwe pê pêk bêne. Belê. Baş e birêz Rûdî. Tu dibêjî ecindeyên rejîma Sûriyê hatine cîbicîkirin. Yanî em em karin bêjin ku ev rêveberiya ku hatiye ragihandin rêveberiyeke demkî ye? Ji ber ku ew ew ti carî namîne. Gava ku rejîm bixwaze karê pê. Îro roj sih sih kîlometr PYD ji ji Tirkan re îmze kiriye ku ew ê derkeve jê. Ew li ser vê ew li ser vî karê bimîne ew dom nake. Çareserkirina wê ku ew bi ENKS'ê re diyaloga Kurdî pêk bêne. Heger neke heger pêşmerge leşkerî roj derbas nebin ew nikare yan jê Rojavayê Kurdistanê tekeve destê rejîma Sûriyê de yan wê tekeve destê Tirkan de. Ew nikare dom bike, nikare bimîne. Ji ber vê yekê em dibînin dixwaze hema pera ji milet bistêne, dixwaze hema birîkê xwe tijî bike û û birave. Belê. Birêz Rodî, çima serkirdeyên ENKS'ê, çima çalakvan, ragihandkar, rojnamevan, malbatên welatparêz hatin armanckirin û hatin terorkirin û şehîdkirin? Belê ji sala 2011 an ve ta vê gavê ev rejîma Sûriyê jê dixwaze ku ew vî karî bike. Destpêkê bi Ehmed Boncuk dest pê kirin, birêz Behzad Dorsin revandin, Nesredîn Bavê Ela, Mişeal Temo ew dijî rejîma Sûriyê kar dikir wî wî kuştin. Birêz Ebdurehman Apo em bênin ser ziman ew bi destê asayîşa PYD'ê hate girtin û wî teslîmî rejîma Sûriyê kirin. Ev dê xuya kirin ji me re ku ku PYD ji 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 rejîma Sûriyê re kar dike, ne ji bo Kurdan kar dike. Belê. Ev siyaseta ku PYD dimeşîne, siyaseta terorkirinê, qirkirinê, tunekirinê, nehiştinê. Eger berdewam kir sînaryo wê çi bin gelo? Sînaryo wê ew be dîsa carek din wê dîsa em bînin hake li Zergan û li Til Temer û li hemû bajaran îro roj ji alî Tirka ve tên bombebarankirin. Wê wê di pêşerojê de bajar nedî jî yê Kurdistana Sûriyê ji destê Kurdan ê herê senaryo Efrînê û ya Serêkaniyê careke din vegerê. Gerek PYD vegerê ser xwe. Belê. Gerek êdî hew bi wêneyên Ocalan hildê, gerek êdî bi Kurdan re diyaloga xwe tewam bike, temam bike, leşkerê roj gerek vegerin ser xaka xwe, ser welatê xwe. Ew bi vî karê bi tena xwe nikarê du salê dî, salek du salê dî nema karê dom bike. Îro roj heger Sînorê Kurdistana Sûriyê Kurdistana Sûriyê ji aliyê Tirkiyê ve yan ji aliyê Kurdistana Iraqê ve vebê. Tu kes di welat de namîne, tu kes di Kurdistana Sûriyê de namîne wê wê timam bar bikin. Tenê em em dibînin Kurdistana Sûriyê ji Ereban re. Divê çi were kirin? Li hember vê siyasetê birêz Rûdî, divê çi were kirin heta ku sînorek ji binpêkirin û kiryar û zêdegaviyên PYD'ê re were dayîn? Ev ev gavavêtin ji Amerîkan re tê xwestin. Belkî em bêjin ENKSê jî îro diyalogê bi wan re dike gerek ew jî biçekî mewqifê xwe xurttir bike. Ji Amerîkan re tê xwestin ku ew zexteke zextekê li li PKK li PYD li PYDê bikin da ku ew van karmendên PKKê ji nav xwe derxin. Heta karmendên Qendîlê yê PKKê di nav PYDê de hebin ew ew nikarin tiştekî bikin. Ji ber ku ew armanca wan Dixwazin ku ew Kurdistana Sûriyê vala kin, ew li dijî Kurdan, li dijî Kurdistanê de kar dikin. Belê. Gelek spas ji bo çalakvan Rûdî El Osman, gelek spas ji bo beşdarbûna te.